تورا سوریه مافê mirovan ragihand ku bêhtirî 100 sivîlî di heyama heyvekî de li parêzgeha Dêra Zorê li ser destê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê hate kuştin. Tora Sûriya mafê mirovan di raportekî xwe de ragihand ku 165 sivîl di heyama heyvekî de li parêzgeha Dêra Zorê li ser destê PYD û hevpeymaniya navdewletî hatine kuştin ku piraniya wan jin û zarok bûn. Raporta navborî eşkere kir ku ji 11 Eylûna borî û heta 20 vê mehê 153 sivîl li ser destê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê hatine kuştin. Di nav wan de 71 zarok û 29 jin bûn. Her wiha 12 sivîl di nav wan de 3 zarok hebûn. Di êrişên çekdarên Qesedê ku PYD beşekî serekene tê de li Hecîn û derdora wê hatine kuştin. Her dem û demekî hejmarekî mezin ji sivîlan li Dêra Zorê bi taybetî û Sûriyê bi giştî li ser destê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê bi şaştî têne kuştin, dema ku hewl didin ku çekdarên Daişê tûbaran bikin. Raporta navborî her wiha tekez kir ku di êrişa çekdarên PYD li ser parêzgeha Dêra Zorê hejmarek mezin ji sivîlan bûne qurbaniya şerê di navbera çekdarên Daişê û çekdarên Sûriya Demokratîk. Beriya çend rojan çekdarên Qesedê ku PYD beşekî sereke tê de bajarokê Hejîn kontrol kir ku niharê xistina Daişê bi tenê li 4 bajarokê piçûk bi cih dibe. Ew jî ev in Sûse û Şe'fe, Welbûhesen û Baxûz.